çîroka Hevalên Canêcan. Hevalê te xêratî gundê me. Di nav xêran de bî. Tu çawa yî? Ez başên şivano, tu çawa yî? Ez jî başim. Kewerên gund bigerin. Kuç kuç kuç. Gundê te pir xweş e ha. Ev dare çi ye? Ev dare şevê ye. Tu dixwazem an kom bikin. Dîstek te heye? Te bela tu bajî dare ketin. Agirkuş şivanê aciz dibe, erebeyê xwe siwar dibe û diçe. Hevalê, malan dişewte. Heya dawiya emrê xwe agirkuş û şivan dibin Hevalên Canêcan.